Merheba ji we re wekî we diye evo biryaniye ez çûm cem jinê birokî xwe min dî çê dike fe min taswîr kir pir xweş derket û nuka em bev dirsekin çi çê dibe li vê derê yanî ez çûm teqrîben tişt hazir kiribû yanî pir petete tê qewirandin hûno yanî kabikê çûçik hûno qut dikin û diqewirînin. Û gêzer jî hazir kirî kabik û pak şiştine teban vê tiştinokî û noka hewkê ji were qewirandin. Tenê şîbik xweş e û wana xudra der jî pir tê de ye. Û gêzer jî qewirîn dîsa wana me kir sehnikî û em kê bî cîkî din. Çimkî pir tişt tê qewirandin di vê şîvê de. Bezêle jî. Taban hûn karin neqewirînin jî bezêle. Yên gi kelondî bê ê qutiyo der hazir em karin tovilê çî bêkin. Û li vir pîvaz jî me qewirandin. Û naka paşgiya sîngê mirîşka me hew jî yanê kirî kabak. Yanê vê şîva ê pir bi sîngê mirîşka çêdibe. Danûzim wekî din gi bi goşê kî hez dike kanê bi goşê biqewirînê tev vê tiştêkê. Û naka baharatê biryanî hazir hene eslan. Û dîsa mere kanê tiştina zêde bike wekî hêl meselen em zêde dikin tehmê xweş e tê de. Û wekî seba baharat û dero yanî baharat helebî em kan dîsa zêde bikin. Bes bi xwe biryanî yanî baharatê biryanî hazir heye. Û li vir şaîre jî hatî qewirandin. Yani wexta gihîştimê qewirandibî em kê rizê bikelînin. Û li vê derê wek hûn dibînin av pir e teban heva vê terîqê rizê yanî riz tê kelandin û paşê av kê pir bê vê ava tê rijandin. Hana me kir sîzokê û paşê em ê cak din bikelînin. Li vê derê me rûyne gi zibdê gi zêta bi kêfê we ye yanî me kir birûşê û hana me riz jî kirê wê rizê me kelondî yanî kelik ne pêrde zêde yanî sê rû bikele. Em ê çikî biqewirînin bi rûyn. Û dîsa baharatê biryanî wek me gotî gihêle, giçike dorşîne û baharatê helebî yo yên wê seba baharat em wê jî dikinê. Û noka me tev rizê kin teban bila riz jî bi wê baharat niro çikî biqewirê. Û em ê avê têkinê. Yên hindik av pir nokevê lenê me berê kelindiye. Me xwe jî kirê. Û naka wê tiştê qewirandîkî em ê tev rizê kin, me şaîre kirê. Ano gêzer û bezêle û goşt û der wê tiştê me qewirandîkî em kê têkinê. Û em ê bêlin çend deqa bi hevdu re bikelê û naka ano şêvê me hazir bî. Û me beroj cocix çêkirî û tiştê heşîn tevan me dînî. Ê sûtine, tirpe, lêmîne her kes çi hez dike. Pir tiştê xweş derketibî û menzerê xwe jî pir şêrîn e. Destê jinê birokî min xweş be yanê jîvikê xweş bî, rûk xweş bî. Û saeta we xweş, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.